Rêveberiya Tenduristiya Bajêr li hewşa mizgefta mezin ya li nava Sûra Diyarbekirê gûnê vaksînkirinê veda. Bi taybetî welatiyên dikandar ku nikarin biçin nexweşxaneyan vaksîn bibin, li vê konî vaksîna xwe werdigrin. Pisporê Tenduristiya Gel Dr. Bayram Başdemîr got ew rojane li vê konî di sad welatiyan vaksîn dikin. Burada esnafımızın ayağına aşı hizmetini götürmeye çalışıyoruz. Em hewl didin ku xebatên vaksînkirinê bibin berlingê welatiyan. Gelek dikandar hene ku nikarin ji karê xwe dûr bikevin û biçin nexweşxaneyan vaksînê werbigirin. Ev xizmeta vaksînkirinê ji bo wan dikandaran gelekî baş e. Welatî vî konî dibînin û tên vaksîna xwe werdigirin. Heta ku em bikarbin em ê xizmeta vaksînkirinê bidin. Li Diyarbekirê li nexweşxaneyên dewletê, nexweşxaneyên taybet, nexweşxaneyên zanîngehan, binkeyên tenduristiyê prosesa vaksînkirina welatiyan bi şev û roj berdewam dike. Ji bo ku hem bala welatiyan bikişînin û hem jî zêdetir welatî werin vaksînkirin, li ber derê mizgefta mezin û li navendên danûstandinê xizmeta vaksînkirina welatiyan tê dayîn. Valla em hatine aşîxin bikin, mecburî çer bikin, sırayı meyatiye. Em çe esnafın, bir şey burada esnafın zaten. Burada çadırhaneye kurmuş ki diye en azından çıkması ben aşıkı buluyorum. Başı bu yani. En azından hastane sıraya, tişkeye, en azından burada başı bu yani. Tişki başı. Sen düşün hastahane düşün araştırmaya dolmuştan otobüsten ne olsa zor da be. Paşa annetin sağlık olacak evci baş. Bu sağlık olacak ana vay tatına cami ama tarih kudayı aşağı ledik baş. Hejmara welatiyên ku tên vaksînkirin roj bi roj zêdetir dibin. Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiyeyê heta niha bi giştî nêzîkî 48 milyon welatî hatine vaksînkirin. 32 milyon welatiyan vaksîna yekem û 16 milyonan jî vaksîna duyem wergirtine. Li Diyarbekirê 440 hezar, li Rihayê 374 hezar, li Wanê 326 hezar û li Mêrdînê jî 176 hezar welatî hatine vaksînkirin. Prosesa vaksînkirina welatiyan bê navber berdewam dike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.